Tenê piştî rojekê goşervanên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK biryar rastandin goşerê xwe li nav axa Tirkiye û Bakurî Kurdistanê rawestînin. Firokeyên şer yên Tirkiye bargehên wan li Qendîlê û Deverên Din yên Kurdan li başûrî rojhilatê Tirkiye kirin armanca top û êrişên xwe. Jêderên ewlekariya Tirkiye dibêjin di navbera 35 şervanên PKK de encama wan êrişên şem û yekşemê de hatin kuştin. Serbazekî mezin yê ewlekariya Tirkiye ji ajansa Reuters re got, ev agirbesta PKK ji bo me bêwate ye, ew ê operasyonên me bêyî rawestandin berdewam bikin. Ji aliyê xwe de Koma Civaka Kurdistanî kecekê ku PKK li jêr siyawê kar dike, roja şemiyê ji şervanên xwe re got ku çalakiyên xwe yên leşgerî rawestînin ji bilî dema gorastî êrişan werin. Kecekê ragihand ku ev biryara wan bi wê mebestê ye ku hilbijartinên meha yazdan dad û azad bin. Me ban jî kirin me got Kurd kî dike qûwetê stratejîk? Elbette ki rolê PKK vurda mezin. Hêjaya gotinê ya goragihandina agirbesta PKK çend demjimêran piştî her du teqînên Enqerayê hate kirin. Di wan teqînan de û li gorî agahiyên HDP go 128 kes ji xwepêşindanê jiyana xwe ji dest dan û bêhtirî 500 kesî jî birîndar ketin. Li gorî hatiye ragihandin gotanha bêhtirî 500 leşger û endamên hêzên ewlekariya Tirkiye de encama şer û pevçûnên bi şervanên PKK re hatine kuştin. Û ji tîrmehê ve êrişên esîmanî yên Tirkiye li dijî PKK dest pê kirine, piştî ku agirbesta nêzî di salan dirêj kiribû hate helwişandin.